Navroja te bi xêr, guhdare delal. Îro jî ez dixwazim belê şehadeta xwe ji te re bibêjim, yanê ez çawa bîme bawermend, çima em vî rê de dimeşin, em ji kû derê tên, em diçin kû derê, ev pirsên hene ez dixwazim ku îro ji te re cava we bidim. Navê min Îsa ye, ez ji Tirkiyê tê me. Ez Aşûrî me, lê em nav gelê xwe yê Kurd de hatin ser dinê. Em li bajarê Sêrt Pervariya hatin ser dinê. Hê ez pênc-şeş salî bûm, em ji gundê xwe Pervariya bi zimanê Kurdî dibêjin Xezxêr, Ekînduzî şûdê derketin û hevdu û pênca de em hatin Mêrsînê û me jiyana xwe li wê derê bûrand û 12 sala jî em man wê derê. Em li wê derê xebitîn, em li wê derê çûn mektebê, dibistanê. Li wê derê me pênc sal mekteb xwend, yane dibistan xwend dîsa dibêjim. Û piştî hingê 1987 de em hatî Elmanya û me got dewletekî mesîhî ye, belkî li vê derê jiyana me rehet bibe û canê me rehet bibe, em di riya Mesîh de bi dil û can bimeşin. Bi vî avayê 87 de guhdarê delal, Ez û jina xwe û kurkê xwe em hatin Elmanya û em bîn azûl û piştî sê sala azûliya me qebûl bû. Bi vî avayê em man Elmanya. Niho ew e sih sal e em li Elmanya ne û em şikirdar in ku dîsa ji Xwedayê xwe re ev qas sal ev warê Elmanya de bajarên Xweş de em dimeşin û em nane xwe qezenc dikin û em riya Xudan de dimeşin. Min çawa riya Xudan dît? Hevalê delal, ez dixwazim wî ji te re bibêjim. Hê bi kiçikahiyê de min dixwesta ku ez di riya Xudan de bimeşim û ez 15-16 salî ez çûm min got, Li dêra me ya li Mêrsînê de dêra Katolîka hebû, lê derê ez çûm min got keşe ez dixwazim bibim keşe yan ez dixwazim bibim em bêjî xulamê Xudan, xizmetê ji Xudan re bikim. Bi vî avayê dil û can min dixwesta ez di riya Xudan de bimeşim, lê te dît dêra Katolîk de keşe nazewicin û dema min jê pirsî ku zewicandin cem me nîne, ger tu vî pêşiya hingê lazim e ji te re bibêjim, dema ku zewicandin nîne, Ez jî tirsiyam, hêdî min nepirsî ku ez bibim keşe. Vî avayê min wî riyê berda û ez dîsa mirovekî li Mêrsînê kitaba pîroz bi zimanê tirkî da min û min dest pê kir xwend. Min dixwesta ku ez gotina Xwedan bizanim ka em ji kû derê hatine. Em kî ne? Em ê biçin kû derê? Ev pirsên he serê min de bûn. Ez bawer im ku serê te de jî hene ev pirs. Dema rojekî em ji vî dinê biçin ka em ê biçin kû derê? Bi vî avayî min li Tirkiyê dest pê kir, Încîla Pîroz xwend lê min gelî ji fêm nekir. Paşê ez ê ji te re bibêjim çima min gelî ji fêm nekir. Lê piştî salek din dema min dest pê kir ku xwend em hatî Elmanya. Li Elmanya jî min dixwesta ku ez bixwînim, min piçekê dest pê kir lê dîsa min berda, min da aliyekî, çawa tu bêjî min Încîla Pîroz girt û danî aliyekî. Û lê dîsa jî ez diçûma dêrê me xizmetê dikir, ez bûbûm bi zimanê me gotî şemaşe, min xizmetê dêrê de dikir. Min dixwesta bi vî avayê jî ez wijdana xwe, dilê xwe rehet bikim, ez xizmetê ji Xwedan re bikim, bi vî avayê ez ê biçim cenetê. Min wele fêm dikir bi qenciyê xwe mirov dikare biçe cenetê. Lê çiqa min xizmet jî dikir, Kêm û zêde her roj min xizmet dikir, lê dîsa jî wijdana min ne rehet bû. Dîsa wijdana min ji min re digota, Îsa gelo tu îro bimrî, tê biçî kû derê? Ev pirs herdem dima serê min de, gelo tê biçî cenetê an tê biçî cehnemê? Her du jî hene. Cenet pîroz e û cehenem agirê dojehê ye û ne xwezika wî ew ê ku biçe wê derê. Ji ber wê qasê ew pirs serê min derneket. Û li dîsa jî ez diçûma dêrê û tehtan min xizmet dikir, lê dilê min nerehet bû. Û ev tişta ku min gotî 15 sal jiyana min de dom kir. Yani 15 sal ez Elmanya mam û ez diçûma dêrê tehtan lê dilê min vala bû. Û tiştê ku min dikira ne li gora Încîlê bûn jû, lê dîsa jî Min digota belkî rojekî em bimirin, înşallah em ê biçin cenetê, lê bi vî avayê min dest pê kir Elmanya, min dixwesta ku ez gelî pere qezenc bikim, dema emrê min bibe 45 ez ê xwe bidim aliyekî û ez ê va perê min qezenc kirî bixwim û rehet bibim. Tişta ku dilê min de plana serê min û dilê min ev bû. Bi vî avayî em dixebitîne lê rojekî mirovekî hat cem me got filan kes ez dibînim ku jiyana we xweş e, perê te hene û tu dixebitî hemû tiştê te heye lê tiştekî ji te kêm e. Ê min got kerem ke bibêje em mirov in dibe ku tiştekî ji min kêm be. Ka çi ye kêma ya min? Ku lazim e tu tobe bikî. Lazim e tu dilê xwe vekî da ku Îsayê Nûranî bikeve dilê te de. Şahî, azadî bêxe dilê te de û jiyana te de. Me ev tişt fêm nekir. Û dîsa min digota gelo ez ji xwe Mesîhî me, ez ji xwe diçim dêrê têm, Ma lazim e em tobe bikin? Got belê, Încîla Pîroz de dinivîse lazim e mirov tobe bikin. Di nameya şagirdan de deriyê 17 ayeta sih 31 dibêje Xudan dixwaze. Hemî mirov li hemî derê kalkû derê be lazim e tobe bike. Mena tobe çi ye? Guhdarê delal, mena tobe jî ev e ku mirov qebûl bike ez gunehkar im, min cehennemê heq kiriye li gora Kitêba Pîroz, lê xilasiyekî ji min re çêbû, ew xilasî jî bi navgîniya Îsayê Nûranî û ew Îsayê Nûranî ez dixwazim qebûl bikim, bila kerem bike, bikeve dilê min de, gunehê min bibexşîne û ez ê ji hapê de bi dil û can riya wî de bimeşim. Û Kitêba Pîroz dibêje, ger kesê ku bi vî avayê, Tobe bike û dilê xwe vebike, Îsayê Nûranî wê bikeve dilê wî de. Çimkî Îsayê Nûranî dibêje, Ez ber deriyê dilê te sekinî me û lê dixim. Ger tu vekî, ez ê bikevim dilê te de û ez ê azadî û şahî bixim dilê te de. Û cara yekê min mij zelam jî fêm nekir, lê wî dest pê kir ji Încîla Pîroz re de nîşanî min kir û paşê min dît Încîla Pîroz rastî dibêje. Û ew zelam jî mîna Încîla Pîroz dibêje û ji min re vekir nîşanî min kir. Carek din jî Îsayê Nûranî ji zilamekî re alimê Îsraîliyê re dibêje Nîkodêmos, Li Yuhanna sisê de dinivîse, Ger tu ne ji av û ji ruh ji nû ve biwelidî, tu nikarî biçî ezmanan. Mena ji av û ruh welidandin jî guhdarê delal ev e ku, Av mena wê gotina Xweda ne, ruh jî ruhê pîroz e. Yanê em mizginiya gotina Xwedan qebûl bikin û hingê wê ruhê pîroz bikeve dilê me de, hingê wê jiyana me nû bibe. Wî bi avayekî bi sebir ev tişt min re got. Û min got temam ez jî li Xwedan digerim, ez jî dixwazim ku gunehên min bê bexşandin. Ez ê dua bikim, ez ê qirara xwe bidim, bila Îsayê Nûranî bikeve dilê min de. Guhdarê delal, tobekirin miqamekî di em bibêjin, tobekirin ev e ku tu qirarekî safî û qayim bona Îsayê Nûranî bidî. Û bi vî avayê ji beriya 16 sala yanê sala du hezaran de em em çûn ser çokan ez û ew zelam me bi hev re dua kir, min got Îsayê Nûranî belê ez jî gunehkar im, were bikeve dilê min de, jiyana min û dilê min nû bike, ez jî ev dixwazim. Û bi vî avayê min dua kir, min qirara xwe da û li gora Încîla Pîroz bêje, Ew kesên ku Îsayê Nûranî re dilê xwe vekirin û wî qebûl kirin, bêje ew bi Ruhê Pîroz ji nû ve welidin. Încîla Yûhena deriyê êkî ayeta 12 û 13 de dinivîse, Tu dikarî xwe bi xwe bixwînî û tu dikarî bi vî avayî tobe bikî, dilê xwe ji Îsayê Nûranî re vebikî û ez dikarim ji te re bibêjim, Guhdarê delal, ev 16 sal e ji dema min tobe kirî heta niho ve jiyana min çawa çêbû? Gelî Mucîze û elamat Xwedan jiyana me de çêkir. Jiyana min nû kir. Û birçîbûn û tîbûn ê xist dilê min de ku ez gotina pîroz heroj bixwînim û ez qeweta xwe ji wî bistênim, ez Xwedana xwe û Xelaskera xwe nas bikim. Û ev e 16 sal e ji wê pê de heta niho em bêjî tenê riya ku biçi cenetê di Încîla Pîroz de diborim û mirov lazim e gotina wî bixwêne û lazim e navê Xwedan jiyana xwe de bilind bike. Yane helbestan bibêje, dua bike, Încîla Pîroz bixwêne û mizgîniya wî ya pîroz mirovan re bibêje de mirov jî wî nas bikin. Û bi vî avayî Xwedan û Xilaskerê dinê Îsayê Nûranî ev şahî û azadî ê xist dilê me de û ez dikarim ji te re bibêjim bi dilekî safî bibêjim guhdarê delal ev xweşî û azadî Bi perê dinê ev mû nikare bikere. Ji ber ku se kitêba pîroz de li mezmûra de dibêje, Tam bike û bibîne hezkirina Xwedan, bexşandina Xwedan çiqas xweş e. Ez vî heviyê jî ji te dikim, tu dikarî belê xwe bi xwe li dema te guhdarî vî Vîdeoyê jî kir, tu dikarî bêjî belê ez jî dixwazim tobe bikim û ger tu bixwazî birayê min ez ê niho duayekî bikim, tu jî dikarî li gora vî duayê dilê xwe vebikî û dest pê bikî Încîla pîroz bixwînî, tu li kû derê bî, tu ji kî ji olê bî, tu ji kî ji welatê miletê bî ferq nake. Îsayê Nûranî bona hemî dinê canê xwe da û bona te canê xwe daye. Ji ber wî qasê guhdar be û bizane îro xilasî bona te ye û îro tu dikarî dilê xwe vebikî û bikevî ser riya xilasiyê. Belê, ez ê duayekî bikim, tu dikarî bi vî avayê dua bikî. Belê Îsayê Nûranî, ez gunehkar im û gunehê min li gora Încîla Pîroz min dibe cehenemê. Lê tu naxwazî ku ez biçim cehenemê û ez jî naxwazim ku biçim cehenemê. Ez hêvî dikim Xilaskerê dinê Îsayê Nûranî li gora Încîla Pîroz, Te canê xwe bona min da û were bikeve dilê min de, bibe serokê jiyana min, serokê dilê min, bibe xilasiya min û ronahiya min, jiyana min nû bike, gunehê min bibexşîne, ez dixwazim bibim zaroka te. Û ji ber wê qasê jî ez hêvîdar im bi navgîniya ruhê xwe yê pîroz, Tu min qewet bike, ez gotina te de pêş de biçim, ez bikarim ev mizginiya pîroz jî ji hemî mirovan re bibêjim. Ez sipasî û şikiriya xwe ji te re tînim Îsayê Nûranî, were belê were. bikeve dilê min de, jiyana min nû bike, maliyê min zarokê min belê bêne ser vî riya pîroz, em hemî bi hev re xizmetê ji te re bikin. Amîn. Amîn.